Ji Rojavaya. Ji Rojavayê bernameyekî taybet e ji bo rewşa Rojavayê Kurdistanê û şirovekirina li ser mijarên cuda cuda di dengê gelê Kurdistanê de tê weşandin. Di vê bernameyê de li ser rewşa ramyarî, ewlekarî, civakî û giştî li Rojavayê Kurdistanê bi awayekî babetî û zelal bi nêrînên cuda cuda tê şirovekirin. Mêvanên bernameyê ji kesayetiyên naskirî û çalakvanên siyasî û rewşenbîrî ji hemû aliyên siyasî û civakî li Rojavayê Kurdistanê ne. Şoreşê me ê Rojava a biratiya gelan e. Me neçûyê li ser erdê kesî, me tehde li kesî nekirê. Ger em pişta xwe bidin nema baweriya Kurda me tê em ê nikaribin parastina berjewendê xwe bikin wê îslam siyasî serkeve. Dewleta Tirkiyê bi hemî hovîtiya xwe kiriye dewrê ji bo ku Efrîn bi bin xînin, zaten bi bin nakeve, ji roja yekemîn de serket. Rewşek li Rojavayê Kurdistan heye, rewşekî awarte heye, rojane bi dehan û dehan şehîdman heye li pênaw parastinî xakî Rojavayê Kurdistan. Kurd amade ne ku li ser tawla mufawedata hazir bibin bi hêz, hazir bibin bi proje, hazir bibin. Ji Rojavayê. Guhdarvanên hêja yên Radyoyê Dengê Gelê Kurdistan silav û rêz ji we re Hozan Efrînî careke din bi we re bi xelekeke nû ji bernameye ji Rojavayê îro 24 ê 6 2019 îro em dikarin bêjin em ê careke din li ser rewşa heyî li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bi giştî em ê şiroveyên xwe li gel çavdêrên siyasî, çalakvanên siyasî û kesên siyasetmedar em ê berdewam bikin. Di vê bernameyê de li ser rewşa gelo hikûmeta a îdara zatî ku li ser bingeha projeya netewa demokrat kar dike li aliyekî, her wiha netewa kurdî îro ku komelek genc û xwendevan û rewşenbîrên kurd li dervayî welat û li hindê şûnê dîke dest pê kirine dibêjin tevgera serxwebûna Rojavayê Kurdistanê bi vê rengî em tenê bi serxwebûnê daxivin. Her wiha alîkî din kurdên me di opozisyona Sûrî kar dikin bi navê Îtîlafa Sûrî dibêjin em ê xebat û karê gelê xwe li wir pêş bixînin û biparêzin û mafê gelê xwe bi dest bixînin. Di vê alî de em ê bipirsin ji mîvanên xwe kijan proja kijan proja wê gerek bê, wê bi ser kevê, wê baş bê, wê guncaw bê, wê di xizmetî doza gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê bê. Di vê alî de mîvanên me Mamoste Ebdulkerîm Dilo serkirde û siyasetmedarê Kurd wê ji Libnanê bi me re bê. Her wiha birêz Azad Xelîl çavdêrê siyasî Kurd ji Almanya wê bi me re bê. Her wiha birêz Nîdal Efrînî çalakvanê siyasî çavdêrê siyasî yê Kurd li Almanya bi me re ye. Her wiha em ê bi vê rengî her sê mîvanê xwe pêşwazî bikin ji bo guhdarvanên me jî û di nav bernameyê de biraderekî me ew jî wê beşdar bibe bi dengê xwe birêz Ferhat Kobanê ew Ferhat Kobanê wê bi dengê xwe wekû bi nirînekî xwe beşdarî wê bibê em ê dîsa jî em ê ji guhdarvanê xwe re dubare bikin. Ji niha de em dibêjin ji bo mîvanên xwe em bi xêrhatina mîvanên xwe yek bi yek dikin. Niha em ê ji birêz Ebdulkerîm Dillo siyasetmedar Kurd li Lubnanê. Birêz hûn wekû siyasetmedarek wekû çalakvanek wekû xebatkarek. Di hundir partiyekî ku di ENKSê de partiyekî serekî ye. Em dixwazin ev tecrîba we siyasî, ev karê we û heqasa sal di hundir vê çarçevê opozisyona Sûrî de, îtîlafa Sûrî de xebatek tê kirin. Gelo hûn bi kijan alî re hûn ê bikaribin? Yanî aliyê ku we girt bi dest gelo sûda xwe, fêda xwe ji a netewa demokrat zêdetir çi hebû? Fermo. Sor spas kek Hûzan Efrînî ji te re û ji hez û nîvanê te re jî ser ser û ser çova û her kesî ku me temaşe dike û guhdarî me dike li çar parçeyê Kurdistan û ji şehîdê Kurd û Kurdistanê re. Spas. Berîgî te sualek pir girîng e û divê me re ser xweşik ser bisekinê menê ku Em ti carî ne ji mesleheta me Kurd berî em hevdi texwîn bikin, hevdi tecrîh bikin, em hevdi bavêjin hev em lê em heqîqeten ber meselê bisekinin kê em ê kiva herin ku ber karek netewî Kurdî ava bibe di ku de fêdeyê xwe hebe baz pirsek girîng e. Taban destpêkê de destpêkê em wekî wek belkim derfet çîkê teng e lê em destpêkê şoreşa Sûriyê de em nuqata bizekirin em werin em ê pêgînin helekê. Destpêka şoreşa Sûrî taban derfetekî mezin zêrî ji miletê Kurd re hat Rojavayê Kurdistan û miletê Kurd ji bêtirî miletê Sûriyê tevdayî ji hazir bû amade bû ji şoreşekê re şoreşek fikrî şoreşek netewî şoreşek elmanî şoreşekî demokrat yani miletê Kurd hazir bû. Piştî neqilî merhela tevgera Kurdî belkî beşek ew îtîfaqiya Hewlêr li hev kirin yek a di du a dehûk yek tiştekî netewî tê de bîn hat û miletê Kurd hemû kesî qebîl kir vê ev îtîfaqiyatê ku çêbûne û hat avakirin hinek netew Kurd tê de beşdar bû heqîqeten tê de bû em hêvî em hêviya me bû û hew îtîfaqiya her serî û lilesef hat feşilandin û li erdê ket hew îtîfaqiyat. Em em niha herû pirsê herû em em giştî û miletê Kurd dijminê me bi her awakî şerê me kirî û em lilesef em wê biginî rûyê herû lê em nikanin tiştekî bikin ber netewa Kurd em feşiliyan لأنه em hatin kuştin bi wextekê netewa Kurd ew meşruekî qewmî biparêzê divê berî Yani muqawemetê we hene, ti kanibe hîfaz kê ser coğrafiya xwe. Ti kanibe hîfaz kê ser miletê xwe li li erdê li erdê xwe be, li mala xwe be, nav welatê xwe be. Ti kanibe biparêzê iqtisada qewmî a milet a zetî ti kane biparêzê. Lê em gihîştin rûyê her û her her halî. Taban niha em pirs didaye inu em ê îdara zetî ya em îtîlaf lê ême di qenaetê me de Her du teref, her du teref, çi îdara zetî, çi îtîlaf Sûrî ê ku Encûmena Neştimaniya Kurdî di hundirî îtîlaf de ber kar dike, divê ez ê netewa Kurd di rêya îtîlaf de bi heqekî din cem min li erdê ketî tişt tune cem îtîlaf inu îtîlaf bibe wellahî beşek wetenî ew bi netewa Kurd pêk bîne. Ew îdara zetî. Lano her du teref, her du teref berîgî yanê parçebîna welatê me balê xwe pê de belevokê hereka Kurdî, belevokê tevgera Kurd. Kekê kekê Abdulqadir Mamosta Abdulkerîm Mamosta Abdulkerîm em dibînin win her win îdara zatî ê ku haqa şehîdê Kurd û haqa navçeyê Kurdî paristiye win li gel Îtîlafa Sûrî ê ku niha Efrînê dagîr kiriye û komkujiya dike win dikin yek xal eceba eva ji alî gelî Kurd va ne giran e? Ez nakim min hurmetê min hurmetê min û ez bejnê xwe ditewînim her şehîdekî li ber axa Kurdî li welatê Kurd li devera Kurdî şehîdketî ez serê xwe ber wî ditewînim. Em me got ez dibêjim ez dibêjim berî coğrafiya Kurdistan tevgera Kurd îdara zetî û îtîlaf herdik parçe kir. Ê bû nav lê kirine Şerqî Furat Xerbî Furat. Ev yek. Miletê Kurd miletê Kurd 60% hecirî çi derket derve wê muqawat muqawemet el qewmî li erdê ket. Îdara zetî muşarek vê mewduê de û îtîlaf muşarek e. Îtîlaf muşarek e. Li Efrînê îtîlaf e. Li Şerqî Furat ê ku nav lê dikin îdara zetî ez dibim. Teb'en ez ez dest Meclisa Wetenî ew Encûmana Neştûmana Kurdî ez diberrînim. Encûmana Neştûmana Kurdî divê berî saetekê wele berî di vê deqê tê de meşrûa xwe qewmî heger ama me meşrûek me qewmî ru'yak me qewmî a mu'temerês yek emîn a Meclisa Wetenî Kurdî heta hevalê PYD tê de beşdar bîn. Heta hevalê ew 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 bernameyê dibe xwedî derkeve û însîhaba xwe ji îtîlaf bibe li hember alemê meşrûa qewmî daxê erdê. Ez ne bes ban Meclis Wetenî Kurdî dikim. Ez ban her kesî netew li 40 îdara zetî, 40 dindirê Meclisê Wetenî Kurdî xwediyê projeyê netewa Kurd derkeve û li hember biryarên dewletê mezin, biryarê dewletê îqlîmî derkeve û mafê miletê Kurd mafekî Adil e, mafekî qewmî ye, mafekî însanî ye. Em li ser erdê xwe ne, em li ser welatê xwe ne. Divê mafê me bê parastin. Lê ez dibim em giştin rojê hero. Manaya te bigînim nuqtakê birêkek hûzan Tevgera Kurdî. Hinkî zanî kurt kurt min got em hinkî kurt kurt bikin ji ber ku sê mîvan in zanî yani gerekê em zêde dirêj nekin. Kum ke kum ke. Bes di deqa bes di deqa bes di deqa ez bêjim. Me got coğrafya me parçe bû û miletê me hecirî heta iqtisad qewmî zatîn hatin şewitandin bi destê îtîlaf. Miletê Efrîn hat kuştin bi destê îtîlaf. Genimê me şewitî, genimê Cezîrê hat şewitandin heva mewarid ew iqtisad qewmî zetî tekonî pê mantiqa Kurdî întîaş bikir û pê biîşa bin sersê îdara zetî giha şewitandin. Ez îttîham nedi bes bin sersê wî de hew mesûlê qanûnî ji ber vê mewzûê de. Mana xwe ti bala xwe didiyê projeyê qewmî ew meşrûa qewmî a wetenî Kurdî li cem herdîka nîne. Cem herdîka nîne. Lê ez dibim çi ji cem îdara zetiyê, çi ji hevalê PYDê qewmî, çi ji hevalê meclisê wetenî yê qewmî û xelkê min serbixwe kes ê qewmî xwedanê projeyê qewmî derkevin kolana isyan medenî çêbikin. Li hember qerarê duwelî li dexetike ser alemê ev Xelasa Kurd e, lê tevgera Kurdî hir û ket mezexekê, ket texebutek mezin, îdara zetiyê jî û Meclis Wetenî Kurdî jî. Ba'dî em gihîştin vê halê, ba'dî em gihîştin vê halê, nav meşrûeke heye mantiqa Emînê ê ku tê der îdara ku jê re tê çêkirin, herdik ketin texebutekê li enû neca ne herdik necahêzin îdara vê mantiqê bikin. Lîzalek wê niha bi înşaat derxistine wê yek rêz Kurd û meşrû el-mubadara Fransiyê vat emeliyan texebutekî siyasî li herekên Kurdiyê lê dibim bi meşrûa qewmî ne dem îtîlaf û ne dem îdara zetiyê ti carî nîne û ne ê herê serî. Temam baş e em ê niha bi kek Azad Xelîl kek Azad Xelîl hûn wekû çavdêrê siyasî li Almanya we guhdar jî kir hûn bi çi awayî temaşeyî vê rewşê ku dikin ku kijan xeta ê xizmet bike kek Ebdulkerîm dibêje Ne îtîlaf û ne jî îdara zatiyê nikarin xizmetî xeta netewa Kurd bikin ew proja netewa Kurd bikin. Gelo hûn çi wedifikirin? Belê silav û rêz ji te re û ji mêvanê te re Spas, û ku hemû me guhdarê dikin re. Spas. Rastî ev gelek noxteyên tenaqudî wisa nîvanê me da xuya kirin yanî na her çend Lîdera zatî hinek şaşbînê wê hebin yan jî hinek genim hatî şewtandin an jî milet li Efrînê hatî kuştin mesela ev nakefê istê îdara zatî niha îdara zatî ya ku em bixwazin nexwazin temsîla îrade Kurda dike ne bi nêrîna min bi nêrîna dewletê dinyayê hemû gava ku bi navê îdara zatî diştexilin dibêjin hêza Kurda Nabêjin hêza Ereba an jî hêza Ermaniya an jî hêza Farisa an jî hêza Turka. Na tirsa delîlê vê axaftinê min çi ye? Tirsa Tirkiye, tirsa Îranê, tirsa Sûriye, hemû ya Iraqê hemû dibêjin nabêjin meşrûa el-Umm Demokratî dibêjin meşrûa Kurda. Na ev bi xwe çi tê xuyakirin? Tê xuyakirin ku ewana siyaseta YPG fêm kirine ew na demokrat sîstema demokrat nate bi wê manê ku nifîsa Kurda tê hundakirin. Tam tersî wê. Gava ku em dibêjin sîstemekî demokrat niha gava ku em sîstemê demokrat didin nirxandin divê ku miletê ku dûr me ew ku em nav wan de dijîn zihniyetekî qebûlkirina ê ku xêr Ku îdara zatî dide nirxandin di zahirê wê de mefhûmekî demokrat e. Di mefhûmê demokrat de yekbûna welatekî Kurdî natê tinekirin tam tersî wê. Yanî çi tê xuyakirin di vir de? Ewropa, Almanya bi xwe dewletekî demokrat e. Bavarî di nav Almanya de karin istifta istiqlala xwe bikin nikarin. Sirbiya di Kosovo de eynî wisa her wisa ne. Gelek dewletên ku di dewletê dî de dijîn nikarin xwe cida bikin ji ber qanûna Ewropayê ya Umam Mutehidê dibêje her çendî ku gel karibin heqê teqrîra xwe bidin xuyakirin di wê wextê de jî hîfaza ser yekbûna di wê dewletê dikin. Yani parastina yekbûna wê dewletê berî ku milet heqê ku milet cudabûna xwe dawa bike ya. Li Iraqê eynî wisa ye. Di sîstemê ev partiyê Kurda de em bêjin mesela di kesî de Nîzamê ku dewletekî Kurdî dixwaze tune ye. Ji ber çi? Ji ber ku her kes sîstemê siyasetê ku dûr me fêm kirine. Em ne di nav sîstemekî demokrat ne ku welayê bi heqê mirova îtiraf bikin. Em di nav sîstemekî hûvî de ne, şofînî ye. Heqê her kesî tune dikin, heqê xwe tenê diparêzin. Gava ku sîstemê demokrat were nirxandin, wê demê her kes kane xwe îfade bike. Gava ku her kes xwe kar Karî xwe îfade bike, Kurd di wir de xwedanê heq in, xwedanê erd in, xwedanê ziman in. Wê demê Kurd bi şeklekî otomatîk yanî dikarin heqê xwe biparêzin û bibin xwedanê dewletê xwe û ne bes li wirê biskinin, heta ku xwe wê çerçevê giştî jî belav bikin. Yanî li ser sîstema Tirkiye, li ser sîstema Sûriye, li ser sîstema Iraqê, li ser sîstema Îranê xwe dikarin hîn zêdetir belav bikin. Lê ku em di gava ku dawayê dewletekî Kurdî bikin em dixwe em dibêjin em dewletekî qewmiyetçî dixwazin. Dewletê qewmiyetçî li hemberî ku em hemberî wan şer dikin bi xwe jî dewletekî qewmiyetçî ne paş paş kenî yanî wek bi erebî dibêjin rejî ne. Ev dewlet no bi îtirafê heqê xêrê xwe zaten îtiraf nakin. Em ê çawa li hemberî van şer bikin? Bi siyaset yan jî bi bi leşgerî. Leşgerî quwetê me heta niha ev e 3000 4000 sal me li hemberî van şer dikin. Me çi pêş xist? Xêrê xwîn tamam em her hebûn ama me tiştekî pêş nexist. Tenê çi çi nav me de çêbû wek dijmin dixwazê siyasetê ku em şerê hevdû bikin. Ew çima em ê şerê hevdû bikin? Ku enheksê be ku PDK bê ku KDP bê ku HDP bê ku kî dibê bila bibe. Eger ku yekbûnek di nav wan de çê bibe mesela temam her kes siyasetek xwe cuda ye, her kes xusûsiyetek xwe heye ama gava ku were şerê hevdû, gava ku gava ku were eleştiriye hevdû ew tiştekî pir eyb e ku eneksê were tim tedîl îdare zatiye bike ku bêje ev şoşbîno bûye. Sankî eneksê pir sîstemekî wê û pir qanûnên wê û xweştir hene ji bo Kurda wê heqê Kurda biparêzê. Ma zaten ê ku Türk anîne û Türk jî dibêje em bi Kurda îtiraf nakin. Yani bi Tirka re digava ku dikefin li Efrînê, piştre herêmê di Efrînê tevlî Hatayê dikin û kesên li gorî xwe, li gorî wezara xaricî û bilgeyên hene hatine tespîtkirin. Yani Hesenê Şindî gava ku bi xwe îtiraf dike ku ez emrê xwe ji wezara xariciyê Tirkiyê, wezara daxiliyê Tirkiyê dibim. Em bi baweriya qerarê Tirkan e. Ev tê çi mane? Tê manê ku em wê ji min re tiştekî bike, wê ji min re heqekî bîne. Bêguman na. Gava ku ya îdara zatiyê eleqetê xwe bi Sûriyeyê dike, bi nîzama Sûriyê re dike, nîzama Sûriyê nîzamekî şer'î ye li gorî dewletê, li gorî hemû cîhanê. Em nikarin wê tiştê înkar bikin. Em ê çi li ser nîzama dewletê Sûriyeyê bidin ferqkirin? Ew qanûnê erfî, ew qanûnên ehkamê qanûnê tewar bê rakirin, her kes heqê xwe bide îfadekirin. Gava ku ez heqê xwe bidim îfadekirin, di vir de nav programa yan jî siyaseta biratiya gelan yan jî demokratîk her kes wê me qebûl bike. Ama gava ku ez werim şer li hemberî wan bi sîlahê bidim şolandin, Amerîka ne li pişt min be, Rûsya ne li pişt min be yan jî dewletek ne li pişt min be, ez ê bo wê demê ez binkefim, ez nikarim xêrê xwînî yan jî zirarê ez nikarim tiştekî bidim. Niha Birêz Nîdal Efrînî çalakvanê siyasî û çavdêrê siyasî Kurd li Almanya ew jî bi me re ye. Birêz Nîdal hûn çi difikirin li ser proja netewa demokrat û netewa Kurd û Kurdên me ê ku di opozisyonê de wekû projeyekî ji bo xizmeta Kurda dibînin ê îtîlafê hûn çawa difikirin? Belê kekê Hozan dembaş ji te re û ji mîvanên beşdar re û em bi riya radyo xwe silavên germ ji gelê xwe Kurdistanê re diçînin û silav û rêzê me ji kesên beravaniya axa vî welatî dikin. Cangoriyê vê welatî û xwînê xwe li vî welatî dirjînin û silavekî germ ji gelê ku niha di berxwedaniya de li hemberî vî dijminî mezin. Tabê babeta te babetekî bi rastî gelekî muhim e di vê wextê de em ser bisekinin çingî xiyaye xiyaye li yanî di şari'ê Kurdî de babeteke ku nakokî li ser meseleyên nasnamayê me yê netewî çi ye. Pir girîng e, pir girîng e ku em nasnamayê xwe û netewî tehdîd bikin. Em nikarin werin xwe li ser vê meseleyê xwe çe bikin di bin navê zirûfê objektîf mewduî xêr nadicin ya zirûfê duwelî xêr nadicin ev buhana tenê têr nakin. Dibe ku îro sîraek heye di şara el Kurdî de bi erebî dibin mewdu el întîma el wetenî. Yani gelek partiyê di me Kurdî xaseten di beşê Rojava de di 57 ta heta rojê îro de xwe wek tevgereke netewî rizgarî xwe tereh nekirine. Daimen di hundirî çerçefê netewiya û sinirê Sûrî de mane. Xwestine pirsgirêka Kurdî di dimnî çerçefa netewiya Sûriyê û bi rastî doza Kurdî wek dozeke miletekî resen li ser axa xwe bi siyasetê xwe bi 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 hinek mefhûmê xwe û çewt ev doza vegerandin wek dozeke mafên mirova ya dozeke islahî yani mucerred mewduekî hurriyet tabîr an ra'î ew mucerred mewduekî demokrasî ye. Qadikî qediya Kurdî ne qediyakî hiqûq el însane ya mafên mirovan e. Qediya Kurdî qediyakî gel û li ser axa xwe dijê. Qediyê Kurdî bi bi Rêk û û û uslûbên wek hinek partiyên me Kurdî tereh dikin çareser nabe. Em ê niha werin li ser wê mijarê ka çiqaş bingeh û û zemînê demokrasî di mentiqa Rojhilata Navîn de û û di biniya fikrî ê vê dewletên dagirker re çiqasa nadice ku em kanibin wek vê projeyê biradarê me tereh dikin îmkaniyê vê meseleyê wê çiqasa hebe. Bi rastî yanê wekî dibe yanê Hewcetekî mezin bî ku em li ser vê miheteyê tekoşînê gelê Kurd ê sed sal em bisekinin. Piştî ku teqsîma li ser Kurdistanê ket, ev sed sal ji feşelek em derbazî feşelekî din bin. Weke enno ev feşelê tevgerê Kurdî, binkeftina doza tekoşîna Kurd weke enno di cînayetê siyasî meselakî wîrasiyê di eqlê Kurdî de. Bi rastî ihtiyacek ihtiyacek xwe bi dîrasakî pir emîq e. Gelo ji bo çi nefs nemed û nefs uslûb tê terehkirin? Ruxmî tecrûbak me mezin mezin bi dewletên dagirker re heye. Tecrûbak me mezin heye li gor vê turuhatê partiyên me û Kurdî ku tereh dikirin dixwastin di dimnî îtarê li wetaniyê dewletên dagirker re biêşînin lê ruxmî wê em feşilîn. Gelo em xêre niva niva wekî dibe îade û niva siyaxakirinê heykelê ehzabê xwe Kurdî û niva. Îadekirinê tertîbê û programê siyasî Kurdî em nakin. Yani pêwîst e ku em bi xwe ber çavara derbas bikin. Mesele ne em li hevdu derê hevdu xayîn dikin. Mesele gelo ka Meclis Wetanî rast e li PYD rast e. Mesele ne we. Mesele tenê li kêmasiyên rojane nemaye. Mesele kî ji vê mestir heye. Îro kimlika û nasnama Kurdî wenda dibe. Îro coğrafiya Kurdistanê ji dest me derdikeve. Yani bi rastî em piçekî vegerin berê birê Hozan. Belê. Di piştî di şerê jiyamîn û şerê jiyanê diyemîn partiyê di me Kurdî di bin navî التعامل مع الواقع والظروف الموضوعية yani li gor واقع û zurufên objektîf heye. Ew cî çi ye? Ew ittifaqiya Sykes-Picot ew Gewirtinên dîrokî di cografya û ekonomiya siyasî û texîr di nîzam el alemî de di xerîtê ciyosiyasî de çêbiye, di piştî şerê ciyamîn û şerê ciyamîn û ciyanê diyemîn ev kemê texîrê ku çêbiye çandeke siyasî nû di di herekê kurdî de ava kir. Hew cî çi ye? Et-teamul me'al zurûf el mewduîyê. Tayeb gelo em kê pirs kin? Mamoste, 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 zanî mamoste gerek tu komî ser hev kê ji ber ku wext tune zanî komî ser hev ke. Kurtayî ez bi kurtayî ez bi kurtayî vê bêjim. Ez bi kurtayî bêjim birê Hûzan mal esef di Kurdist di Rojavayê Kurdistanê de em meşrû el qewmî teherrurî îftîqad dikin. Maalesef ne PYD ne Meclis el Wetanî Kurdî dikanî irtîxaba û dikanî temsîlê mutetalaatê gelê Kurd bikirina ji bo azadî û serxwebûnê xwe. Kesê ku ji me re dibêjin em ê bi rê biratiya gela û bi rê projê Ummet Demokratiyê em ê qediyê Kurdî çareser kin. Em pirsa ji wan pirs dikin. Ji bo ev proja bi ser keve, ji bo biratiya gela bibe, ji bo qediya Kurdî Di hindirî proja demokrasî de çareser bibe, gelo şurûtê vê, mustelzemetê vê yanê zemîn û bingehê vê çiqas mutewefir e? Mujtemaatê Rojhilata Navîn, civakê di wî hîn yanê çandê feodalî û çandê olî, dînî hîn muteesir e. Ji bo projak bi vî şiklî bi ser keve, jê re hinek şurût gerekine. Yek, Mewdu'ê hurriyet ra'y û ta'bîr yê duyemîn civakek, sîstemek medenî muteheddir gerek e. Seqafet tesamuh, çand tesamuh gerek e. Dibe ku yek yekî qebûl bike. Li ser asta ekonomî dibe ku pêşketinek hebe. Li ser asta civakî dibe ku pêşketin hebe. Gelo ev şurût mutewefir in? Gelê ereb, gelê tirk ew hazir in ku bi te re hevkarî bikin, şerakê bikin? Meselê demokrasî û federasyonî gel biran û meselê îxtiyar hur e. Kes nike bi ferdê û bi sîlehê ji kesî re bibe were ortaqê min û şerîkê min û siyasî be. Heva îxtiyar hur bi îrada gela ye. Gelekî gi naxwaze bi te re bijê, gelekî heya niha bi nasnameyê te îtîraf nake, heya niha bi wicûdê te îtîraf nake, heya niha te qurbet û û te qerecî û te ji cîbelên faris dibînê. Ev ê çawa hazir e ji te re jiyan bike? Tê çawa kanibe jiyanek hevbeş Îmkan heye ev ev mukewînat û eqeliyatê di hundirî vê welatna de însîcam bin bi hev re. Dibe ku ev mewdû hemû dîrase bibe. Hema em şîarên fetfat nevêjin. Dîrasek ilmî heva netexwîne. Labud em doza xwe serrast kin. Li ser vê esasî me gotî dibe ku tevgera serxwebûnê Rojaya Avayê Kurdistanê bi dar keve û dest pê bike. E temam baş e em ê em ê em ê naka kekê Nîdal em ê piştre jî carek din we vegerin we. Niha niha mamoste Ez va em godar bikin piştre em godar bikin dengek ji me re hatiye em ê godar bikin piştî wê em ê dîsa bi hev re em ê berdewam bikin. Birêz Ferhad Muslim Kobanî dengê xwe şandiye derbarê îdara zatî û ew ê Wek dibê proja Netewa Demokrat nirîna xwe dibêjê fermo. Silav û rêz ji bo dengê gelê Kurdistan, silav û rêz ji mîvana re, silav û rêz ji hemû guhdarên dengê gelê Kurdistan. Ez dixwazim ser nuqtayekê bisekinim ser meşrûyê amî demokratiyê. Wediye kes ne hene divê ev meşrûa dijî dewletê kurdî ye. Taban ev tişto ne rast e, ne dûrxî, ne durist e. Meşrû hemî demokratiyê. Vana duwelê qewmî ansirî nake. Yanî wehîro diye em dibînin duwelê tirkî û ê ereban û ê farisan ti heqî kurdan tê de nîne. Ema meşrû emê demokratî ban dike dewlet Kurdistanê demokratî, dewlet Tirkiye demokratî, dewlet Iraq demokratî, dewlet Îran demokratî. Di vê meşrûyê tenê de her kesek xwedî netewe, her kesek xwedî qewmî ye, kanê xwe bide naskirin çi halî zimên de be, çi halî îdara zatiyê de be. Xîlafekî mezin heye mavînê meşrû emê demokratî û meşrû ew kesê dibê meşrû emê demokratiyê jî wek meşrûyê Erdogan e dijî dewletê kurdiyê ye û va xîlafayê cewherî dikeve ino emê demokratiyê mecaleke fere didê hurriyete û demokratiya her kesek xwedî netewe xwe bidê naskirin. Ema meşrûyê Ataturk ew Erdogan ser dimeşê ban dikê îbadet kul seqafet û qewmiyet di bin şiarê ino Tirkiyê dewleteke yek e, qewmiyetek yek e, luxetek yek e, elemek yek e, dînek yek e. Ema meşrûyê Umê Demokratiyê di vê mijarî de dibêje ino Sûriye û Iraq û Îran tenewekî hedarî tê de heye. Xwe heqê her xwedî netewe xwe bide naskirin di çi mijarî seqafetê de be, çi mijarî mezhebî de be. Û hev tiştana jî gerek destûr de were yazîkirin, destûrekî demokratî. Bê mane ino mewad ne destûr keve, mewad me fewqa destûrî ye. Mîsalekî bidim, ino heqê yanî la yehiq lil heqê exlebiyê li hakimê, qewmiyê li hakimê nîne ku mesirî eqeliyeta hedid bike. Yanî ereb Sûriyê de ji wan re heq nake ku mesirî kurdan teswît bike, heq teqrîrî kurdan mesirî kurdan teswît bike. Û Iraqê wisa û Tirkiyê wisa û Îranê wisa. Wek em bîhîro Brîtanya ji wan re semeh nabe ino ser tehdîdê mesirî Îrlandîyan û Iskotlandîyan û Wêlzîyan ser mesirî wan teswît bike. Wek li Îspanya heqê Îspanya nîne ser teqrîrê mesirî Baskîyîn û Ketelûyîn deng bide. Fe min dixwest ez vê nuqteyê me ziman. Erê hîro em diherî cem Erdogan tu jê re bibêjî ez dewleteke kurdî dixwazim, dewleteke netewî kurdî dixwazim û wê te re bê ehlen we sehlen. Ser çavan ji te re findiqa veke, ji te re hêzekê çêbike, demekî polîtîk bi te de, demekî sosyal medya bi te de. Ji ber ku Erdogan vê meşrûeyê natirsê. Meşrûeyek bin dest wî de ye. Ey deqe konê wan ji ew derxê. Ema meşrûa emê demokratî Erdogan zanê, dijmin zanê ino duwelê demokratî bi mane nihayet duwel qewmiyel unsuriye. Ev tiştî qebûl nakin. Û delîlek ji vê nuqteyê de jî li Bakurê Kurdistanê li Tirkiyê Heyet Mufawedat Îmralî Ez bawer im bi riayetê ew bû, hevalê Sureyya Undur bû û mavênê hikûmeta Tirkiyê Oglu tewqîa kirin ser îtîfaqiyê Dolma Baxça. Erdogan niha jî dirivê ji vê îtîfaqiyê. Çima? Ji ber ku hûn van dikê dewleteke demokratî. Fa min xwest ez van nuqtana bîle bikim. Silav û rêz ji bo dengê gelê Kurdistan ji kadrê wan re, silav û rêz û hermet ji mîvanan re. Û ji hemû guhdarên gelê dengê gelê Kurdistan. Spas spas kekê Ferhat. Her wiha em ê niha vegerin. Ew ê ku kî xwest pirsyar bike kekê Azad tu bû lê kekê Belê, belê pirsek me hebû niha birayê Ferhat Muslim gelek tişt daxile kirin ez tevlî axaftina wî dibim. Ya jî birayê Nîdal tiştin daxile kirin ez barim hinekî ne li gorî tê xuyakirinê li ser erdê Sûriyê. Quweta îdara zatî ê ku meşrûa demokratî didê meşandin, ew meşrûa demokratî em bimêzîn ku ew xerîte ku tê de didê meşandin, ew tabi'ê dewletê Xûriya yê Kurdî û berê vê bi 5000 sal. Yani nefs nefs ew xerîte ber wê demê ye heta bi niha navê wê dewletê Weşûkanî di di şerqê Firat de heya bi Efrînê û Qamişlo û van deveran e. Ew devere ku îdara zatî bi îradeyê Kurda tê parastin. Niha eger ku. Di meşrûa demokratî yan jî îdara zatî îrada Kurda temsîl nake yan jî tiştekî Kurdî dawa nake. Ew nakokiyê mabînê du dewletê di nav NATO de dewletên herî mezin Tirkiye û Amerîka û Ferensa û Brîtanya li ser mantiqa li Amînê ê ku nakokiyê derxistine û eleqetê wan bûye gelekî girîng bûye ji ber vê meselê ew çi jî ra dibêje yanî ew neyê bi maneyê ku ku îradeyekî Kurda di wir de heye an jî îradeyekî Erebayê yan jî Fransayê yan jî Tirkayê min fêm nekir jî. Ez Birê Hozan fermo didem mudaxile dikim. Tu kî? Birê Ez birê Nîdal im. Ez mudaxilekê bes Kekê Nîdal zanî Mamosta Ebdilkerîm mirina xwe bigota piştre tu bêjî ji ber ku em wextê wî ekê em kê bixwin. Em naxwazin em ê piştre ê xwe bîr meke, pirsê xwe bîr meke. Temam Mamosta Ebdilkerîm. Mamosta Ebdilkerîm. Hozan ala kulan rêz û silav li kek Azad û kek Ferhat. Ala kul hal mijara me ino proja netewî a qewmî Kurdî cem îdara zetî û li cem الائتلاف hevalek kek Ferhat Kobanî mesulê îdara zetî li Kobanê bi xwe îtîrafê xwe resmî dike yanê. Ew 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 çala ew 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 ne ew çalakvan e ew çalakvan e li Almanya tevlî bûye ew ne ê Kobanî li wir e çalakvanekî siyasî ye. Elmuhim gelek tesrîhat ji ji hevalê îdara zetiyê gotine û tîm dibêjin îtîham dikin ke enu meşrûa qewmî qewmî meşrûakî unsurî yani mana xwe ti meşrûa netewî kurdî cem bin tine cem vanan. Yek êdî diyê kek Azad bû îtîrafekî diwelî bi îdara zetiyê heye. Kekê Ebdilkerîm kekê Ebdilkerîm Keke Ebdilkerîm te şaş fêm kirî ji kekê Ferhat wekû ez dixwazim dibê ku mafê min e dûxre bikim. Wî ew dibêje mafê gelê Kurd di hundir vê projeyê de tê bicikirin. Ne tê nabêje em pê îtîraf nakin. Dibê mafê gelê Kurd bi vê rengî pêk tê. Kek Ozan, kek Ozan. Mafê me wek birê min îdar gotî min jî got. Mafê me çareserkirin ser mafê Kurda re û miletek li ser erdê xwe diîşê. Qediyet erd û şe'b e. Ne te zanî. Ne mesela demokratiyet û êdî dê yanê wextê tu ket Kurdistanekê çê bike aqiliyat hundir Kurdistanê çê bike tu kanê çê bike tu kanê dewlet Kurdistanê demokratiyê mesela. Belê. Lê ime demokratiyê ti carî meşrûa qewmî tê tine. Êdî dê kek Azad got îtîrafekî diwelî bi îdara zekî heye. Kek Azad manê te her zanibê û miletê Kurd hemî zanibê Heta naka ne Meclis Wetenî Kurdî û ne Îdara Zetî îtîrafekî siyasî duwelî bi qediyên Kurdî yên fî Sûriye kesa şe'b û erd erd û şe'b li Sûriyê tune. Yek. Hev hev di dawiyê tu dibînê Fransa û Almanya eleqa xwe bi Îdara Zetiyê re çêdikin, berjewendiyê xwe dimeşînin. Dixwazin Amerîkan bifeşilînin, meslehetê xwe li derkê feşilînin bi Amerîka dixwazin li Şerqî Furat mesleheta Amerîkî li erdê xînin. Eva a a niha li Fransa, a niha li Fransa ê ku xwediyê mubaderê mektebê dîayê derketî mekteb girtine. Ew Ewropa berjewendiyê xwe dimeşînê. Ne inu hatî îtîrafek zetî bi îdara zetî kirî. Ti îtîraf diwelî resmî tune bi heqê miletê Kurd. Êdî dê mewzûa te got. Keka kekê kekê Ebdilkerîm du deqe mane. Du deqe mane. Eger em ji ber ku kekê Nîdal jî denkê du deqe mane zanî. Bes dawî ye di gotin dawî ye. Ez van miletê Kurd dî dikim. Îtîlaf wecihekî didiyê ji Be'es û Ixwan re ye, Ixwan Muslimîn, Quwat Sûriye, El Meclis Sûriye Demokratiyê, Nîzam Zaê Daîş e. Ev nêrîna min e, divê miletê Kurd ji van herdîka dûr keve. Ew taban quwet Sûrî Demokratî quwetkî Kurdî ye ke tu bikê kêlek DAIŞê eva tawanekî mezin e eva tawaneke bi heqê Kurda eva eva Meclis mesed mesed Meclis Sûriye Meclis Sûrî ew ew bi xwe jî hergî Kurdin di cê destê Kurda de yanî çawa DAIŞ li ku ew li ku. Ez dibînim ti fikre yani ez dibînim ez nêrînê min ti fikre qewmî cem van herdîka nîne. Eleqê DAIŞ çi ye vê dijî? DAIŞ terorîst e. Mesed li Amerîka cihê xwe heye. Navenda xwe vekiriye. Êva tiştina hinkî li bernama me de giran dibe li ser aliyên din. Em dixwazin te destpêkê bi xwe got te got em dixwazin texwîn nekin, em dixwazin hevdê tu dikê DAIŞ DAIŞ yanî ne texwîne îrhab e. Yanî va noqtana li ser me hesab in, li ser bernama me hesab in. Em bêvîne va tiştina hûn dîqet bikin mamoste. Meş. Kekê Proje qewmî ez dibînim proje proje qewmî cem herdî gotine. Tu kanê wê tiştî bêje, tu kanê wê tiştî bes ew tiştê te din got ew hinekî li ser me jî û li ser we jî nexweş dibe em bêvîne dubare nebê ew nuqta li ber ku Daeş li aliyê hemû dinyayê de hatiye nefretkirin û ji holê tê rakirin. Ji ber wê yekê jî ez bêhêvî me va tişta dubare nebê. Wekî din em dîsa spasiyê te dikin. Em kekê Nîdal gotina xwe dawiyê bêje. Bele birasî xwezî derfet ji vê dirêjtir ba birê hozan pir xalên me ro ser bisekine hene. Le dixwazim bi kurtayî vê bêjim. Birêz ez ê bersivê birê Azad jî di nav gotinê xwe de bi kurtayî bêjim. Birêz Ocalan di kitabê xwe de El-Qediye el-Kurdiye wel-Hel el-Umme Demokratiye di wir de bi xwe belê dike xwedî vê tewriye dibê li beremberê êrîşên Tirka û Îran û Sûriye çare li pîşê Kurdan namîne illa ku derbaz rewşa şer bin û nefîrê am îlan bikin û û û serxwebûnê xwe bixwazin. Û heta di kitabê xwe de dibe dibe el umme demokratiye keyan mucerred xeyal ew zahira mewcûde fi zihniyet el insan. Yani ev kitabî wî heye eva bi îtirafê Birêz Ocalan e. Birêz Ocalan di kitabê xwe de xeyarata vê cimlê de bûn tetqîq bikin xeyara ji we re bêlê dike. Babetê me jî biran û ne texwîn e. Wek Birê Ferhat gotiye kesên ku dibin rêveberî dijî proja Kurdî ye. Mesele mabet ne ti dijê li tê vê re ye. Mabat ew riyê ku tu li ser dimeşê wê çiqasa li gor çiqara û bikeve di bin xizmet serxwebûn û azadiya gelê Kurd. Wê çiqasa qediyê me çareser bike. Birêz Ocalan bi xwe di vir de di xiyara te re tereh dike, em wek şexs xiyarê duyemîn munasib dibînin, ba'dî tecribakî mezin ehzabê me Kurdî ku ku xwestin bi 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 şawayên demokrasî û islahî meselê Kurdî çareser bikin em feşilîn. Kekê Nîdal li ewê me temam dibê bernama me temam dibê em bi ser ket bi ser ket. Mesele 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 sira'ê dewlê mezin li ser mentiqa el-Amînê di Rojava de heva ne miyareke me re pê qiyas bike لأنه projek me qewmî ye. Eva sira ala nüfuz siyasî wel iqtisadî ye. Temam baş hat naskirin hat naskirin hat naskirin. Hat naskirin kekê Nîdal em ji lêborîna xwe dixwazin ji ber ku dem temam bû bi dawî bû em spasî hemû mîvanan dikin mîvanê me birêz Ebdulkerîm Dilo serkirdeyekî siyasî li Libnanê tevlî bû herwiha birêz Azad Xelîl çavdêrê siyasî li Almanyê herwiha birêz Nîdal Efrînî çalakvanê siyasî û Çavdêrê siyasî li Almanyê tevlî bû, spas ji bo hemû kesên guhdar kirine, ji bo guhdarvanên Dengê Gelê Kurdistan û spas ji bo hevalên me li hundir cihê kontrolê li stûdyo, spas ji bo hemû we ji bo demeke din bimînin di xêr û xweşiyê de.